Selam, bin selam, bin Taşları alıver koynuna. Diren han Diyarbakır diren. Dağlarının aşkına güven. Ve selam, jiyan, nabe. Biji, selam, abo. Biz bu yola aşk koymuşuz. Geç bir yana, aşk bir yana. Biz mazluma söz vermişiz. Bu yolda dönüş yok bize. Sen güneşsin biz ateşiz Apo. Siz bir yaşamsın Apo. Sen aşk ve hakikatsin Apo. Biji biji abime. Biji biji abime. Biji biji abime. Biji, selam, abo. Îro rora reş, roja reş. Bi piştgiriya xwe, bi piştevaniya xwe, bi dilovaniya xwe. Wekî roja ronahiyê, siheta we xweş be. Hûn bi xêr hatin Amed ser seran, ser çavan re hatin. Sibê wê heyeta İmralı biçe giravê li gorî agahiyên çapemeniyê. Em li vê derê li Amedê silav û hezkirinên germ ji Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Öcalan re dişeynin ji Kurdistanê ji cîhanê. Û em îro li hemberî komploya navneteweyî ku 27 sal e bê navber didome lê tu car bi tu awayî encam negirtiye û nagire jî. Îro meşa me ew e ku em dibêjin êdî dev ji vê zîhniyeta komplogerî berdin. 27 sal e Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Öcalan tiştekî nîşan da ji gelê Kurd re, ji gelê Kurdistanê û cîhanê re. Hûn çiqas min dorpêçî bikin, hûn çiqas li giravê tecrîdî bikin, ji dünyayê, ji gelê Kurd, ji gelê Kurdistanê îzole jî bikin, fikrê min li kolanên Amedê ne, helwestê min li kolanên Kurdistanê ne, li cîhanê û li dünyayê. Fikr û ramanên Rêber Ocalan îro ne li dinyayê, ne li Kurdistanê li her derî belav bûye. Fikr û ramanên Rêber Ocalan îro bûye hêviya azadiya gelên cîhanê. Fikrên Rêber Ocalan îro bûye nîşangeha gelên Kurd, gelên Kurdistanê. Îro bi hezaran, bi dehezaran gelên Kurdistanê li kolanan dimeşin û em tiştekî dibêjin, heta ew rejîma Îmralî, heta ew rejîma dorpêçkirin û ablûqayê neyê vekirin, em zanin ku Win deriyên lihevkirinê, deriyên aşîtiyê digirin. Her deqeya ku ew rejîma Îmralê di meriyetê de ye, win pêşiya çareseriyê digirin. Win pêşiya lihevkirinê digirin. Win pêşiya çareserkirina demokratîk ya gelê Kurd digirin. Gelê hevalan, gelê me hêja. Gelê Kurdistan mehkîne em li kolanan e. Pîlan û projeyên yên navnetewî li ser destkeftiyên me yên Rojavayê Kurdistanê bû. Tiştekî li me ferz kirin. Gotin em ê li Rojavayê Kurdistanê Destkeftiyên gelê Kurd têk bibin, hilweşînin. Em ê gelê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê di bin qirkirinê de derbas kirin. Projeya van desthilatdaran, van komplogeran ev bû. Lê li aliyekî din jî serkêşiyê çareseriyê, rêberê aşîtiyê, Rêber Ocalan vî komployê li erdê xist û çareserî ji bo Rojavayê Kurdistanê û ji bo gelê Kurd e xiste pêş. Gelê hevalan, gelê me yê qedirgiran, em li vê derê Li Amedê peyamek didin. Di meşê me de, di mîtîngê me de wêneyê Rêber Ocalan qedexe dikin. Lê em hişyarîkî li we bikin. Rêber Ocalan ji bo we jî hêvî ye, ji bo gelê Kurdistanê jî hêvî ye û ji bo gelê bindest Ji bo gelê mezlûma jî hêvî ye. Em berxwe didin, em têdikoşin lê em dawa azadiyê dikin. Em daw û doza statuya xwe û hebûna xwe dikin. Em dawa aşîtiyê dikin û em dibêjin navenda aşîtiyê, navenda Rêbertiya Azadî û Aşîtiyê, Girava Îmralî, Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Ocalan e. Berê xwe bidine wê dirê û nexşerêya çareseriyê, nexşerêya azadiyê diyar bikin û tacîdar bikin. Gelê gelê Kurdistanê, gelên Kurd mazlûm bindest tecrîd û komplo qebûl nekir û qebûl nake jî. Li vê dirê li vê kolanê Dayikên me yên temen dirêj, rûspiyê me, porspiyê me hene. Gelek nifş vê lirê hene. Ciwanên 15 salî hene. Ji 1999 heta niha gelek nifş derbas bûn lê armanc negorî. Ew armanc yek bû, ew jî azadiya Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Ocalan bû. Heta azadiyê em ê berxwe bidin, heta serkeftinê, heta aşîtiyê em ê têk bikoşin. Pêvajoya Tirkiyê de ku serkêşiya wê Rêzdar Ocalan dike û li aliyekî din jî dewlet û desthilatdar e. Em li vê derê ji dewlet û desthilatdarê re tiştekî dibêjin. Îstasyona herî ku win ewilî herine wê derê, berê xwe bidine wê derê, girava Îmralî ye. Rêberê gelê Kurd Rêzdar Ocalan e. Heger win berê xwe bidine diyerekî din, heger niyetekî wey cuda hebe, gelê Kurd, gelê Kurdistanê viya dibîne. Em baş dibînin. Ji ber vê yekê heger niyeta we çareserkirina meseleya Kurd û Kurdistanê hebe, berê xwe bidine Girava Îmralê, berê xwe bidine Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Ocalan ku bi milyonan, bi deh milyonan gelê Kurd piştgiriyê wî ye û piştewaniyê we. Bijî azadiya Rêber Ocalan, bijî azadiya gelê Kurd, bijî aşîtî, bimînin di xêr û xweşiyê de.